Trombêlên Çînî bazarê trombêlan dagîr kiriye. Zîrek êk ji firoşyarên trombêlên Çînî ye. Dete diyarkirin, çîrok wekî yariyeka bazirganiya sade dest pê kir. Trombêleka erzan, dahênaneka sade û kiryarekê dudil. Belê demekê pêwaneyî da, hawkêşe ser û jêr bû. Trombêla Çînî ji perawêza bazarî baz da di nav dilê cadeyên Dihokê de. Xwedê bo çi berê xwe dayê? Bara bi têr iqtîsadê me tu zanî sifir e. Ratib nîne. Ev sare jî gelek gelek a iqtîsadî ye. Panzînê kêm dixwit. Meselen ya sifir e. Mesref tê de nîne. Tayre cidîd in, mekîna cidîd e. Çi arîşe tê de nîne ji ber hindê hejê diket. Û çiyê kirî? Meselen dê bij te ez dê kirim dê bij me te. Tu dê kirî bij yê dî. Me başî jî dît, me xweşî jî dît ew jî dê waswayê bo yê muqabilê xwe ken dê ew jî dîf ê dê kirin. Û hekut erzaniyê da min bi xwe elam dikir ku ev trombêle dê giran bin. Ku me digot nêzîkî heyva sê û çar wê ve namînin. Û gehişte nêzîkî heyva çar bû pênc trombêl hêdî hêdî li kêmê dan. Wekî berê jî trombêl nahên û beriya vê gavê berî şerî ku ev trombêle xet rexê Îranê re dihatin. Vê gavê trombêl rêk nînin bihên. Ev trombêle hemî vê gavê haliyan têne Sûriyê, Sûriyê têne rexê Tirkî û Çinî têne def me. Gumrikê wana jî matarîfê wana her trombêlê 18 wereqe çûne ser heta digihine vêrê. Bazarê trombêlên Çînî karîgerî li ser bihayê trombêlên Japonî û Emrîkî kiriye û li dîv gotina firoşyarên trombêla, pitir ji 60 sedê bihayê trombêlan hatiye xwar. Hem jî ber ku wekû zeman yan jî ku çi bijîn muqawima ya sînî kêmtirî bîtin ji trombêleka marke yan jî ya Emrîkî bes ber ku bihayê wê yê guncaye yê erzan e ji ber vê çendê jî xelkek neçar e ku ta radeyekî trombêla sînî bikirîtîne. Vê çendê jî wek bihayê kirîn û firotin jî gelek gelek hatiye kirin ya li pêşangehên trombêla kirî em eger pêşangehên Dihokê pitirî 100 pêşangehan hene em em berawird bikin Karê ev sal e digel salên borî yanî şên bijime te 60 70 sedê kar kêm bûye. Di navbera xwesteka zêde ya hawlatiyan û giranbûna bihayê birîkarên fermî de, trombêla Çînî li Dihokê ji dirûşmê bijardeya erzan hate guherîn bi xwesteka giran biha. Hêşta bazar di germbûnê de ye û pitir ji salekê ye trombêla Çînî şiyaye cihê xwe di cadeyên Dihokê de biket. Hawar Elî, Kurdsat News, Duhok.